آمادەکاریên ji bo Kongreya Diyaloga Niştimaniya Sûriye berdewam dikin. Hikûmeta Sûriye berê jî wekî kevirê bingehînê avakirina nasnameya siyasî ya Sûriya Paşarojê binav kiribû. Ji bo axaftina li ser amadekariyên dawî, Birêz Hesen Duğêm endamê Komîteya Amadekariya Kongreya Diyaloga Niştimaniya Sûriye û berdevkê komîteyê ji Şamê mêvanê me ye. Bi xêr hatî ser ekranê Rûdawê, Birêz Hesen. Em ji vê pirsê dest pê bikin. Slav ji bo te û ji bo temaşevanên hêja. Gelekî spas. Birêz Hesen, gelo hûn dê vê heftiyê civînên xwe yên şêwermendî li parêzgah û herêman bi dawî bikin? Slav ji bo te û ji bo temaşevanên hêja. Bi rastî hîn zû ye ku em bibêjin dê em bi dawî bikin yan nekin. Dema civînên Konferansa Diyaloga Niştimanî, çiyên destpêkê, çiyên dawî ji bo gotûbêja giştî vekirîne. Komîteyê dest bi serdana parêzgehên Sûriyê kiriye û dê li nêrîna hemwelatî û nixbeyên civaka Sûriyê guhdarî bike. Li Homsê dest pê kir, piştre çû Tartus û Lazîqiyê û îro li Idlibê ye. Dê di demeke nêzik de bi çabajarê Hemayê jî em li nêrînên hemwelatî û pisporên welatê xwe guhdarî bikin. Wekî me berê got, rêbazên karê komîteyê rêbazên avakerin. Ti tişt ji pêş ve nehatiye diyarkirin û destnîşankirin, an araste kirin. Mijar ji bo gotûbêja giştî vekiriye. Gelo hûn dê seredana navçeyên rêveberiya xwe ser bikin? Ev mijar jî ji bo gotûbêja giştî vekiriye. Her wekî hûn dizanin, mijara rêveberiya xweser gelek aliyê wê hene, hem siyasî, hem leşkerî, ku seroketiya Komarê bi danûstandinan bi hêzên Sûriya Demokratîk re birêve dibe. Mijara Diyaloga Niştimanî mijareke cuda ye, ji rêxistinên leşkerî yan jî baskên wê yên siyasî. Ev diyalog bi nûxbeyên civakê re ye, lê divê were zanîn ku gihiştina hemwelatiyan li Reqa, Dêrezor û Hesekê ne hewcedarî derbasbûna ji deriyên leşkerî ye. Her wiha gihiştina hemwelatiyên deverekê ne hewcedarî têkiliya bi wê herêmê re ye. Ji ber ku nûxbeyên civaka Sûriyê ji parêzgehan li Şama paytext û hemû parêzgehên Sûriyê hene. Çi derbarê Efrînê? Birêz Hesen, beriya çend rojan Ehmed Şera serokên Hayê Sûriye seredana Efrînê kir. Gelo seredana Efrîn di plana we de jî heye weke komîte? Efrîn û Cindrês ku li gundewarê Helebê û Bakurê Sûriyê ne bingeheke rizgarkirinê bûn û em di şoreş û rizgarkirinê de hevpar bûn. Ew bûn stargeha şoreşgeran û hêzên ku Sûriye rizgar kirin û bêguman ew beşeke resenin ji pêkhateyên gelê me. Her wiha wekî min got, serdanên ji bo beşdarbûna civînên destpêkê yên Diyaloga Niştimanî hejmara beşdarbûyan û dema wê ya destpêkê û ya dawiyê ji gotûbêja giştî re vekirîne. Di civîna şêwermendî ya ku li Helebê de piştî çend rojan bê li darxistin, wê nûner ji Efrînê amade bibin? Bêguman vexwendin ji bo amadebûnê di rûniştinên destpêkê de vexwendinên giştî ne. Îro li Idlibê zêdetirî 500 kes ji rûspî, rewşenbîr, nivîskar, helbestvan û karsazan beşdar dibin. Li Lazîqiyê zêdetirî 200 kes ji kadroyên civaka Sûriyê beşdar bûn. Li Tartusê zêdetirî 200 kes û li Homsê ji zêdetirî 400 kes. Lawma vexwendin vekiriye û em weke serokatiya Komîteya Amadekar dibêjin, ne pêkane hemû welatî amade bibin. Her çi qas em bixwazin jî, lê ji aliyê pratîkê ve divê nûnertiyek hebe. Helbet di vexwendin û beşdariyê de hemû cora rengên civakê çi ji aliyê etnîkî, olî, çandî û mirovî ve tên berçavgirtin. Lê em dixwazin tekez bikin ku em ji destpêkê ve li ser bêngeha dabeşkirinên olî û etnîkî û rojeveke diyarkirî tev nagerin. Em vê yekê nakin, lê divê di her civînekê de, çiya destpêkê de, çiya diyalogê be, yan jî serdanekê be, hemû rengên civakê têde hebin. Birêz Hesen, demeke çi qas ji bo amadekarî ji bo vê kongreyê hatiye terxankirin û kengî dê were li darxistin?
ام دنافبرا دو خالاندنه خالا یکم او کوش دسپیکی و مجار جبونی قاشاگشتی و کریه لبه گمان دی رولا کمیته آمادکار هبه دنرخاندنا و اکیلیه ده کو رامانین بنگهین این دیالوگان اجتماعی بگیجن آستا پیویست یانجی تیگهشتنه اگر ام وی گوتنه به کار بینن دما کو دوی چل سر دادمندیا و گوهستنه وره گوتن هاتا گوتن چل سر آبوریه وره گوتن هاتا گوتن چل سر یکیتیا آخا سوریه و گلی و وره گوتن هاتا گوتن یعنی السر مجارین اجتماعی ین مزن بگومن اموالاتکن کجارا یکمه جسال 1905 و گلی سوریه به هفره دیالوگی دکه بری قد دیالوگ تنبو و دیالوگ بخوی یک جخونین سوریان بو ام دبن دست رژیما بریده راستی زورداری، چوساندن، اشکنجه، کمکوژی، پاشگو خستن، ویران کرن و کوچبر کرنه هاتن. ایرو سوری به هفدیتین آخوا یا جهمو رنگین جواکی را کیف خوشن. داکول سر پاشارو جاولات خوا با آخوین. اگر کمیته آمادکار پشتی تکلیا به هموالاتی و روسپین نخبین سوریه را دست نشار بکه که رامانین بنگهین گهشتنا آستا پیویست بگومان امه بانگال درخستنا کنفرانسان اجتماعی بکن. گلو هون ده و خواندن جو پارتیان سیاسیان کرد یه دنواره و بریا خو سرده یانجی او پارتیان کو دبن بان انجمن سوریا دموکراتیک ده بکن برزگرتنا جبو همو پارتی و تفگرین سیاسی را لی رامان دیالوگان اجتماعی لسر بنگها ازمون، پسپوری، رامان، اونیرین و گوتنین روسپین جواکه و نخبیانه براستی نل سر بنگها سازی، هیز، پیکهاته، تفگر و ریخستنانه. لبامه پیوانین مروی سوری هنه کتی پایین اندام کنفرانسا دیالوگان اجتماعی به ادب خواه، زانین خواه، فلسفه خواه، پسپوریا خواه، تکوشین خواه یا سیاسی، شورشگری خواه و هلوستا خواه مروی و اخلاقی. دوی دناف جواکا خوده خودی باندور به او سوری دبشداریا کسین وساده نونرتیا روشا جواکا سوریه ببینن. اگر امبراستیل سر تفگر و پارتیان هور ببن وکی هندزانن به میلیونان سوری ده کامپان دنه که کار و خباتا سیاسی و پارتیتی نکرنه امج آلیه دادمندیا جواکی و سیاسی و لبشین کو دی بشدار ببن دنیرن داکو او نونرتیا پیکاته انگل بکن کوباره قربانی و فداکاری دروخاندنا و رژیما سوجدار ده هلگرتنه نتنه بسینور کرنا لسر ناوین تفگر و ریخستنین کوبر شورشه یان پشتی شورشه در فتا آوا کرنه جوان رچه بو. برز حسن بری چند روزان و جوینک بنونر انجمن اجتماعی کرد لسوریه انا کثیره للشامه کر و گفت که هن ده هویتنک نزیک دنابر سروکاتی انا کسی کمیته آمده کار ده ساز بکن لگوری داخیانی انا کسی او هویتن ده کنگی با ام ببراین انجمن اجتماعی کردی را وکی کسایتی توکو شر و سیاسی جویان نوکی تکلیه که فرمی یا سازیان هر وها مگلک بشن جواکا خویا کرد را تکلی دانی وک تفگرا کردین سربخواه و روشنبیر هلبستوان و کسایتین دن از روزانه لشامه جوینان دکم و ده سردانا میا حلب ده ده بگومان نونرین کردان هبن از اجدر ببیجم خوشکا هجا کرد لحریمک اردنیگاری یا سوریه نسین وردار کرینه کرد آواکرین دولتا سوریه و دامزرینرین جواکا سوریه نه او براین دوز دیروک و چارنویسه نه او نتنی لقامشلو هنه او لدل شامه لدل باجار حلبه لدل قراغا سوریه و لدل همو سوریان دهنه دما ام بحثا کردان دکن ام بحثا پارچه که اردنیگاری یا الکیلکا ولات ناکن او دکوراهیا هست و اردنیگاری دنه ام روزانه بنخبین وان رد جفن چه د ناو ریخستنین سیاسی دبن چه جی وک کسایتین اجتماعی بن لبرز حسن لسر ربازا آواگرنا کمیته هنک رخنه هنه بتایبتی جالیه هن پیکاتین اولی و نتویی چما تو کردک دناوا کمیته آمده کارده نینه رخنه و شیرت لبر چاوان تینگرتن و ام سپاس دکن
اف ji xwezaya cudahiya ramanê ye lê wekî hûn dizanin veguhestina siyasî û faktorên avakirina dewletê ji welatekî bo yekê din cuda ye. Li Sûriye rewş bi tamamî cuda ye û tenê Sûrî wê fêm dikin. Me desthilat ji desthelatekê neguhest desthilateke din. Gel di devê heftar ji binê bîrê û ji şerê hovan derket. Derket erdê daristanê û li wir balinde, xezal, bilbil û çivîk hene û her wiha bazên dirinde û heftar jî hene. Rêbaza avakirina dewletê û qanûnê wekî serok got. Du qonaxên destpêkê de hewcedarî bi rihê hevahengî û lihevkirinê heye. Lê ev ne di asta naveroka diyalogê de ye û ne jî di asta mijaran de ye. Wekî me di konferansa çapemeniyê ya berê de got, tu rojevên pêşwext astengiyên girêdayî û paşxaneyên bihêz nînin. Ew wekî naverok, mijar, rojev û hejmar û dem ji bo nerîna giştî hatiye pêşkêşkirin. Di navbera rastbînî û îdealîzmê de hewcedarî bi rihê lihevkirin û hevahengiyê heye. Bi hinekî corbecorî û rengînî di avakirina kêliya destpêk û serkeftinê de, wekî konûnertiya berfireh û giştî pêwîst e. Destpêkirin û bilez temamkirin û piştgirî jî pêwîst e. Em li navbera yên bilez û yên hêdî û di navbera rastbînî û îdealîzmê de şert û mercên avakirina dewletê diparêzin. Lê hemû alat daxwaz dikin ku hemû netewe û pêkhate beşdarî rêvebirinê bibin. Pirneteweyî û pirpêkhateyî rastiyeke ku heye mane? Em di navbera qebûlkirin û berçavgirtinê de cudahiyê dikin. Ji bo qebûlkirinê bi rastî yê bextiyar ew e ku ji yên din ders bigire. Me ji Libnan û Iraqê ders girt di encama dabeşkirina civakê û parvekirina olî û etnîkî û dînî ku ji cîranên me re tenê wêranî û malxirabî anî. Xwedê alîkariya wan be. Lew me bi rastî yek ji prensîpên şoreşa Sûriyê wekî hûn dizanin, rûxandina rejîma Sûriyê bi hemû rû sembolan e. Ji nûva avakirina saziyên ewlehiyê li ser bingeha niştimanî, qewtandina milîsên olperest û parastina yekîtiya ax û gelê Sûriyê ye û redkirina cudakariyên olperestî û nijadî li welêt. Li ser vê bingehê em di tevgerên xwe yên diyalogê, destûrê yan yasayê de li ser bingeha qebûlkirina rojevên pêşwext ên kantonan pêkhate û parvekirinê tev nagerin. Lê em vê yekê berçav digirin. Da ku encam û berhema avaker çi siyasî, civakî, aborî, çandî û fikrî be, nûnertiya vê civaka rengîn bike. Bi vî rengî dema birayê Kurd, Durzî, Elewî, Ereb, Misliman, Xristiyan, mêr, jin, ciwan, rewşenbîr, karsaz, akademîsyen, helbestvan û edebiyatvan li wêneya dawî ya dewleta Sûriyê binêre dê xwetê de bibîne. Hom bi çi rêbaz û pîvanan alî û kesayetiyan ji bo vê kongreyê dê vexwînin. Weke pîvanên giştî bêguman rastî, paqijî, bandor li tax û gel, şiyan, sûd û serfirazî ji pîvanên giştî ne. Lê her wiha pîvanên avakir jî hene. Wek mînak bajarekî wek Helebê ku rengîniyeke demografîk û pêşketineke mezina pîşesaziyê tê de heye, dibe ku karsaz, pîşesazên mezin û bazirganên Helebê beşdariyeka taybet hebin. Dibe ku li parêzgehên din jî taybetmendiyên din hebin. Wek Hesekê ku tê de jî rengîniya etnîkî û olî heye. Her parêzgehek xwedî taybetmendiyên xwe ye. Em dibêjin pîvanên giştî û taybet hene ku li gorî pêkhateya nifûs, pîşesazî, bazirganî û pêdiviyan in. Wek mînak, hin parêzgeh rastî wêraniyê nehatine. Wek mînak, li Lazîqiyê tixanî nehatiye wêrankirin. Em dibêjin ji bo jinûva avakirinê di bajarên wek Homs, Heleba Rojhilat û Idlibê de pêşanî heye. Weke nimûne, gundewarê Idlibê yê navarast û başûr ku ez li wir dimînim. Bi temamî hatiye wêrankirin. Tixanî, an dîwar, an mirov, an jiyan lê nemaye. Bermîlên bombekirî û mûşekan û milîsên olperest ew der wêran kir û xelkê wê kuşt û koçber kir. Ev bajar û gundên wêrankirî pêşîne ne di proseya jinûva avakirinê de.
لوک نمونه پارێزگەهên لازقیە و تەرتوسێ پێویستیە wê bi kerta xizmetguzarî، tenduristî û rawestandina torên gendeliyê heye. Pîvanên giştî û pîvanên avakar hene. Bi rewşa niştecihan ve girêdayî ne. Belê, hejmara kesên ku bejdar bibin di kongreyê de dê çend be? Her hemwaliyatiyekî Sûriyê azad û welathez endamekî potansiyel ê konferansa diyaloga niştimanî ye. Lê wekî hûn dizanin ji aliyê pratîkê ve divê nûnertiyek hebe. Ev jî ji bo nîqaşa giştî vekirî ye. Lê eger parlamentoya Çînê ku nüfusa wê milyareke ji 600 kesan pêk tê û em modala Çînê ji xwe re naxwazin, ev yek wê ji bo nîqaşa giştî vekirî be. Bi texmînên destpêkê dibe ku ji 300 heta 1000 kes bin. Belê, xişteya karê kongreyê dê çawa be? Rojev, mijar û bername jî ji bo nîqaşa giştî vekirî ne. Me dest bi wergirtina belgeyan kiriye. û em ê atölyeyên pisporî ava bikin. Dibe ku pêşinyarên pisporî hebin, wek mînak pêşinyara avakirina Konseya Aborî û veberhênanê ji bo bilezbûna tevgera aboriya welêt û pêşinyarên li ser avakirina desteya edaleta veguhestinê. Bêguman dê pêşinyar li ser avakirina jiyana destûrî ya Sûriyê, rêxistina jiyana siyasî, partî û hilbijartinan hebin. Ev hemû hewcedarî bi belge û atölyeyên pisporî hene. Diyaloga niştimanî dê bi duhatî bi hezaran mijarên cuda bipejirîne, belkî heta diwarê alîkariyê mirovî û jiyana rojane de jî. Lê mijarên mezin li ber çavên Sûriyan zelal in, diwarê destûrî, aborî, yekîtiya welêt û xweşbextiya hemwelatiyan û cihê Sûriyê yê herêmî û navneteweyî de ku bandorê li hişmendiya siyasî ya civaka Sûriyê dike. Ew dosye Birêz Hesen çine ku kongre dê biryarê li ser bide û desalata kongreyê dê çi be? Divê em bînin bîra xwe ku konferans nenûye. Diyaloga niştimanî ji rûxandina rejîma Sûriyê li ser destê hêzên şoreşa Sûriyê ve dest pê kir. Şandeyên gel û hevdîtinên bi serkirdeyatiya Sûriyê re dest pê kirin. Pişt re civaka Sûrî, diyalogên berfireh di navbera beşên Sûrî de organîze kirin. Em dikarin bibêjin konferansa diyalogê beşeke ji pêvajoyeke temam ku bi rûxandina rejîma Sûriyê dest pê kir. Bi konferansa serkeftinê ya ku valahiya di posta serokatiyê de dagirt berdewam kir. Di serdana me ya Homs, Tartus û Laziqiyê de li Homsê tekez li ser prensîpa edaleta veguhestinê û pêwîstiya avakirina desteya serbixwe ya edaleta veguhestinê hat kirin. Her wiha ji bo zelalbûna mijarê, konferans û semînerên bi beşdariya pispor û şarazayên qanûnî, destûrî û beşdarên navneteweyî yên ji herêmên pevçûnên cîhanê hatin xwestin. Li Tartusê mijara xizmetguzariyê hata Rojevê. Wekî hûn dizanin, rejîma berê beşeke mezin a gelê qeraxa Sûriyê neçar kir ku di saziyên artêş û ewlehiyê de xizmetê bikin. Bi vî rengî derfetên pêşketina çandî, aborî û bazirganî ji wan standin û perwerdiya wan kêm kir û saziyên pêşketinê li wir genî kirin. Da ku wan neçar bike ku tevlî şerê bê encam bibin ji bo parastina malbata Esed û kesên girêdayî wê. Gillî hene ji kerta xizmetguzarî ve li navçeyên qeraxê, nemaze mijara tenduristiyê û perwerdeyê. Îro li Idlibê nîqaş li ser jinûva avakirinê dest pê kir. Wekî hûn dizanin, li wir zêdetirî 1800 kampên bêserûber hene. Di nav wan de konên Diriyayî û kampên Qerebalix hene ku hemwelatî tê de ji bo gelek salan ji rewşa nebaş gazindan dikin. Çi germ e, çi sar e. Bêguman vegera koçberan û jinûva avakirinê dê li wir bibe pêşanî. Pirsa min ya dawî Birêz Hesen, civaka navdewletî çi hêvî ji vê kongreyê dike û kîjan welat jî piştgiriyê dide?
Civaka navneteweyî gelek sal şîret dana Sûriyan ku bi serkirdayetiyeke Sûrî diyalogê bikin û bi hev re bixebitin. Ev pêk hat, rejîma sûcdar û Rûxiyayî û dewleta Kûr hate hilweşandin, dezgehên çewsandin, tundî û îşkenceyê hatin belavkirin. û niha hemwelatî azadin ku bê tirs nêrînên xwe bibêjin. Ne ji desthilatê, ne ji artêşê û ne jî ji ewlehiyê ditirsin. Wan dest bi danûstandinên bi hev re û bi serkirdeyeke Sûrî kir. Divê civaka navneteweyî wekî ku li destpêkê şîret kir, niha jî bêyî destwêrdan û barêngiran piştgiriya serkeftina diyaloga niştimanî bike. gelekî spas ji we Tebriz Hesen dixêm endamê Komîta Amedekariya Kongreya Diyaloga Niştimaniya Sûrî û berdevke Kongreyê ji Şamê û Mêvanê mebûyî. Gelekî spas ji bo vê derfetê. Serçevan, silavorêz ji gelê me yê Kurd re li her cihê cîhanê. Gelekî spas.